Balafirên şer yên artêşa Tirk di topbarana li dijî Efrînê de Perestgeha Eyndarê ya Şûnwarî armanc kir. Perestgeha Eyndarê ku vedigere serdema Hesênî ji şûnwarên şaristaniya Hêtît ye ku di hezarsaliya duyê de berî zayînê li herêmê şên bûbû. Kemîreya Dengê Emerîka berê xwe da cihê perestgehê û kavilên wê belge kirin. Endamê Komîta Şûnwaran li Efrînê Salah Sîno dor ziyanên topbaranê li Eyndarê axifî. Bi dijwarî merkezî derbê teqrîbe di vi derê de ye. Merkezî mihwerî mebedgî zirar dîye. Bi taybet ya lê wî û re'stê yanê ji vir re em dibên Riwaq el-Eymen lid-Derec ev medxelê mebed e. Di vi derê gî hatiye xwar û parçe parçe bûye heya şezayê wê belkî bi sedmitra Bijiqîne û dûrî mebed bela bûne. Di êrîşa li dijî Efrînê de artêşa Tirk cihên şûnwarî topbaran dike. Parastgeha Eyndarê ku beşeke ji kelepûra çandî ya cîhanî ye, hate wêrankirin. Li hemberê jî UNESCO hîn ti helwest nîşan nedaye. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn, Tilê Eyndarê.